Xêr guhdarê hêja, guhdarê Hêvî FM, ez Jiyan Îlhan li gel we me ji koşeya bûyerek ji dîrokê. Bûyera me yê îro ser dîroknas û torevan Mihemed Elî Ewnî ye, yê ku di 11 meha Tîrmehê de di sala 1952 an de jiyana xwe ji dest daye. Dîroknasê Kurd Mihemed Elî Ewnî li bajarê Swêrkê yê ku girêdayî Amedê li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Mihemed Elî Ewnî kurê Hac Ebdulqadir Efendî mezinê malbata Zaza bû muftiyê Swêrkê bû. Belê guhdarê me dîroknas û wêjevanê Kurd Mihemed Elî Ewnî xwendina xwe di peymangehê olî de di dewleta Tirkî temam kir. Û tirsa bavê wî ji rejîma Tirkî hişt ku wî bişîne mizgefta El Ezher li paytexta Misir El Qahîra da ku tevlî zanyarên Kurd bibe û xwendina xwe berdewam bike. Belê guhdarê me jîrbûna wî hişt ku xwendina xwe li Ezher di demeke kin de temam bike. Her wiha tevlî zanîngeha wêjeyê bû û xwendina dîrokê, erdenasî yan jî cografya temam bike û fêrî zimanê Frensî jî bû. Û bi xwendina xwe re dîroknasê Kurd dev ji berxwedana xwe yî netewî berneda û ji bo doza Kurd û mafê miletê xwe xebat dikir. Ev bi xwe jî sedemek ku rejîma Tirkî nehişt vegere welatê xwe û derbasî taxa Tirkî bibe. Lewma Mihemed Elî Ewnî neçar ma li paytexta Misir Qahîra bimîne û li wir karê wergerandinê bike û bi taybet wergerandina dîwana Melekî û bû çavdêrek li ser pirtûkxaneya şah. Barê herî giran ku ket ser milî wî ku ferman û belgenameyên dîrokê yê ku dîroka wavetgerê Şah Mihemed Elî Başa wî bi xwe erşîf kir. Ji hêlekê din ve dîroknas Mihemed Elî Ewnî yek ji wan kesên sereke bû û her wiha Pirtûka bi navê Kurd û Kurdistan û dengdarên Kurd yan jî meşahîrê Kurd. Belê guhdarê me hêja, guhdarê Hêvî FM, tiştê ku herî bi deng di jiyana wî de ku komîteya bi navê 1000 pirtûkan spartin wî û pirtûka Siyahname ya dîroknas Olya Çelebî wergirand yê ku pesnê Misrê û Sûdanê û Hebeşê dide. Lê mixabin jiyana xwe ji dest da berî bê çapkirin. Û berhemên wî yê ku hatine çapkirin ev in, Doza Kurdî yan jî Qediyel Kurdî ye, lê belê ne bi navî hat weşandin, bi navê Doktor Bela Şêrgo hat weşandin, çimkî ku nexwest şah têkev bin fediyê de li hemberî rejîma Tirkî ya ku peymendiyê wan bi hev re xweş bûn. Belê guhdarê me hêja guhdarê Hêvî FM em vî awayî giyan dawiya koşeya xwe, koşeya bûyerik ji dîrokê, heta bûyerik din bimînin xêr û xweşiyê de.